Temaşevanên hêja ziman di dîroka şexsan û miletan de jî yek ji stûnên herî girîng e. Fîlozofê Alman Martin Heidegger dibêje, ziman mala hebûnê ye. Bingeha miletbûnê jî li ser vê stûnê ava dibe. Kurd li her çar aliyê dinyayê belav bûne, ji hev dûr ketine, rastî gelek zilm û zordarî û siyasetên taybet yên bişavtinê hatine, lê heta niha jî xwe bi zimanê xwe girtine, li dora ziman kom bûne û zimanê me bûye benê pêwendiya di navbera me de. Li hinek deveran ew ben lawaz bûye, mixabin li ber qutbûnê ye. Li Bakurê Kurdistanê êdî di jiyana rojane de ji zimanê kurdî bêtir dengê tirkî tê bihîstin. Divê em rê li ber bigirin ku nifşê nû ji wî benê di navbera me de qut bibe û biçe. Ziman bingeha miletbûnê ye ji bo miletên bêdewlet weke me nasname bi xwe ye. Ji sala 2012 ve li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi riya rêgeznameyeke Wezareta Perwerdeyê zimanê kurdî weke derseke bijarte heftiyê du demjimêran di bernameya xwendina dibistanên navîn de cî digire. Pirsgirêk û asteng zêde ne, lê ji nebûnê çêtir e û ji kêmayî ve dihêle ku zarok li dibistanê hest bi giranî û qîmeta zimanê xwe bikin, baweriya wan ya bi xwe û zimanê xwe zêdetir bibe. Em ê îro di vê bultenê de behsa vê mijarê bikin. Wê hevkarên me li bajarên cuda weke me beriya niha nîşan da li meydanê bin. Em ê berê xwe bidin amaran û li gel mêvanên xwe jî behsa pirsgirêk û astengên li pêşiya geşedan û berevpêşçûna zimanê xwe bikin. Me got îro li bajarê Êlihê li Bakurê Kurdistanê Hudaparê meşeke girseyî piştî nimêja înê ji bo piştgiriya xwendina kurdî li dar xist, bi sedan kes beşdarî meşê bûn. Belavok jî li ser zimanê kurdî li xelkê belav kirin. Ev du sal e li ser hev Hudapar meşên piştevaniya zimanê kurdî û dersa bijardeya kurdî li dar dixe. Îro jî li navenda bajarê Êlihê yê Bakurê Kurdistanê ew meş pêk hat. Armanca wê meşê ew e xelkê li ser dersa bijardeya kurdî hişyar bikin, daxwazê jî ji wan bikin ku zarokên xwe bişînin dersa kurdî. Kesên ku beşdarî wê meşê bibûn, dirûşmên li ser mafê perwerdeya bi zimanê dayikê bilind kirin. Rêkxerekî meşê ji Rûdawê re ragihand ku ev dersa bijardeya kurdî derfetek e, divê xelk zarokê xwe bişîne wê dersê ji bo ku fêrî xwendin û nivîsandina kurdî bibin. Ev du sal e em vê bernameyê bi cî tînin. Par jî ez û wekîlê me, parlamenterê me Kekê Serkan dîsa em vê cehdê bi miletê xwe re em meşiyan. Malûm e di wextê vê di vê wextê salê de dewlet di mekteb û zibistane de heqê hêlbijartina hinek dersa dide milet. Di vê mehê de ji siyê sibatê heta 27 sibatê divê zarokê ku hene mektebên navîn Ji van dersê hilbijarte dersna hilbijêrin. Îca gaya me jî ku em miletê xwe hişyar bikin, haydar bikin ji vê meselê, ji bê ku zimanê me kurdî neyê ji bîr kirin. Lewra zimanê me zimankî bi qîmet e, bi rûmet e, kevnar e. Ji bê ku di dibistana de, di mekteba de zarokê me bi zimanê xwe perwerde bibin, kurdiya akademîk jî bielmin, hîn bibin, di dersê hilbijarte de dersê kurdî hilbijêr. Gaya me ev e, ji bo vê em dimeşin.